piştî ku ez hatime Swêd 1987 de me min û hevalekî xwe me dest pêk kir dîwana melayê cizîrî tîpê erebî wergeran tîpê latînî û me çap kir. Sedemê ku min ji tarîxa erebî dest pê kir, ji tarîxa erebî li ser tiştê li ser Kurda hebûn, wergeran ew bû ku hê ji ciwaniyê ve ji me re merax bû ka gelo ereba çendî ku behsa İbn Xeldûn û wan hate kirin ku behsa Kurda kirine jî wan tadîxnasê kevin, lê dîsa jî me bi xwe dixwest ku ez bi xwe bibînim. Piştî ku ez hatime vê derê, Kurdê me nemaze, Kurdê me yî bakûr, ji ber ku erebî nikarin bixwînin, nizanin çine, çi heye, çi tune. Lê di wan de jî gelek tarîx, wan dizan bû ku tê de jî gelek tarîxên girîngî li ser tiştê girîngî li ser Kurda hene. Ji ber wê min jî ji xwe ji me re jî ew meraq hebû. Bêtir jî meraqa min ser Selahedîn Eyyûbî bû. Heta vêga tev ê tîb guhêz û werger û ê ku me bi xwe nifsandine, ê çap bûyî 15 kitêbin û ê li ber çapê jî 4-5 heb jî li ber çapê hene ku dinêzîk de wê ew jî çap bibin. Ji wanê ku li ber çapê ne, 4 hebê ku min behsa Kurda ji wan wergerandiye û vê giriye yek kitêb û li ber çapê ne ku derkevin, evê hanin. Yek jî İbnül Mesalika İbni Xurdazbe ku ew jî li ser coğrafya Kurda û Kurdistanê behsa Kurda dike. Dûwî re İbnü Feqîh heye, ew jî yekî Hemedaniye, ew jî behsa coğrafya Kurda ya hingê dike. Dûr de jî min ew jî. Yek jî İstahî heye Mesalikül Memalik, ew jî kitêba wî jî min çê ku behsa Kurda dike jî wergerandiye. O Mesûdî tarîxnasê mezin ew jî yekê di kitêbê wî hene, di wadê jî behsa Kurda bû. Ew niha li ber çapê ne ku nêzîk te derdikevin. Kitêbê ku ez vêga xerîk pê ve werdigerim, evê nihan in. Yek jî Dewleta Dostikî li Kurdistana Navîn, ku ya Abdurraqîb Yûsuf e li ser Dewleta Marwaniyan e. Ev vêga kontrola dawî dikim, ev jî ya ser Sîretu Selahedîn Eyyûbî e, li ser Selahedîn Eyyûbî e, ya İbni Şeddad e. Ev ya Doktor Ahmed Mahmud Xelîl e, ku ew jî Sûretul Kurd, Sûretul Kurd di çavkaniyên İslamê de ser wê ye. Ev jî ya Ferest Mar'î ye, Fethin İslamî li Kurdistanê. Ev jî Ekhbarut Tîwala Dînewerî ye. Ez vêga bûye ve jî tiştê ku di nav wan de, wan her sî dawî tamamî min werdigerînim.